Payîz hat serdema fuarên pirtûkan jî hat. Vê payîzê sê heb fuarên pirtûkan hene ji bo Kurdan girîng in. Ya herî girîng fuara pirtûkan a Amedê ye. Fuara pirtûkan a Amedê îsal wê sîhê sermawezê dest pê bike û heta heştê rêbendanê dewam bike. Îsal DTSO û TÜYAP bi hev re li dar dixin. TÜYAPê herî dawî 5 sal berê li Amedê fuar li dar xistibû û navber dabû. Lê îsal bi hewldana DTSO yanê Saziya Bazirganî û Ticarî ya Amedê wê TÜYAP carek din were Amedê. Di vê derê de rola Yew Kurdê jî mihîm e. Yekîtiya weşangerên Kurd demek berê hatibû avakirin, di vê fuarê de roleke girîng dilîze. Li ser navê hemû weşanxaneyên Kurdan, Yew Kurd wê li gel TÜYAPê rûne, bazarê bike, ciyan vexetîne û di nav fuarê de cih bigire. Li gor agahiyên li ber destê me, hema temamê weşanxaneyên Kurdan di vê fuarê de, di fuara pirtûkan a Amedê de wê cih bigirin. Her fuar mêvanekî wekî mêvanê rûmetê yan jî mêvana rûmetê eşkere dikin, lê ya Amedê hê eşkere nekirine, di demên pêş de ew ê jî bê eşkerekirin. Fuar li benda wê ye jî. Fuara din a pirtûkan, fuara pirtûkan a Stenbolê ku TÜYAP organîze dike. Îsal di navbera 22 û 10 sermawezê de li dar dikeve. Par 998 weşanxane û saziyên sivîl beşdar bûbûn, kêm weşanxaneyên Kurdan hebûn. Îsal dîsa wê bi vî awayî weşanxane û saziyên sivîl beşdar bibin û helbet hin weşanxaneyên Kurdan jî. Fuarê wekî mêvanê rûmetê Yalvaç Ural hilbijartiye. Ural rojnameger nivîskar e lê bi taybetî bi pirtûkên xwe yên li ser zarokan tê nasîn. Weşanxaneyên Kurdan hê nediyare wê çend heb beşdar bibin, lê wekî her sal û meheqeq hin weşanxane beşdar dibin. Fuara me ya sisêyan a İzmîrê ye. A İzmîrê bi navê İzkitap 28 kewçerê wê dest pê bike, sisê sermawezê wê bi dawî bibe. Ji weşanxaneyên Kurdan par weşanxaneya na di nav fuarê dabû ji ber ku na ji xwe li İzmîrê ye, lê weşanxaneyên Kurdan yên din kêm beşdar dibin ji ber ku cî dûr e, mesref gelek e. Îsal hê nediyare wê çend û kî beşdar bibe, lê rojên pêş de wê ev jî diyar bibe. Îsal vê payîzê sê fuarên girîng evin helbet ya herî girîng ya Amedê ye, em ê jî li wir bin.